Gotina dawî. Di jiyana mirovekî de tişta herî hêja ew e li heqîqeta rastiyên jiyana xwe serwext bibe. Gerra li heqîqetê xebata herî hêja ya mirov e. Em bi kurtî bibêjin, mirov ew hebûn e ku heqîqetê mimkun dike. Dema min dest bi çîrok û serhatiya jiyana xwe kir ez gurçûpêş nebûm. Gelekî zehmet e ku mirov di nava civakeke ji hevdeketî û malbateke vê civakê ya ji hev de diket de weke zarok bê dinê û mezin bibe. Ji ber ku vê civakê rastiyên xwe ji dest dabûn û tiştekî bidaya zarokê xwe nemabû. Ya mayî cîhaneke zîhniyetê ya virt û vala bû ku li derewên bêsînor ê hukimranan vekirî bû. Ev zîhniyetên ku nikarîbûn li hemberî van zîhniyetan li ber xwe bidin hema bêje li serê mirovan bela ne. Li civakên mitingeh an jî mitingehê wêdetir, piştî qonaxeke nediyar an bi darê zorê yan jî bi razîkirinê mirov bi derewê dixapin. Cîhana hukimranan jî di vê mijarê de têra xwe xwedî ezmûn û tecrûbe ye. Baş zanin ku wê li ku çawa derewên xwe bi awayê herî bi bandor bibêjin. Eger civak karibin ji vê bernigê derbas bin, hingê pêvajoya jê re şoreş tê gotin dest pê dike. Bûyerên ne ji rêzê yên bi vî awayî her tim pêk tên. Ez ji wan kesan im ku bernig mernigê, sekin mekinê nas nakim li riya xwe dibezim diçim. Keftûlefta min a di jiyanê de çi zû çi dereng wê ez bi heqîqetên civakî re rû bi rû bikirama. Beşên çîrok û serhatî yên parêznameyê pir bi sînor be jî li gorî deman rasthatina min a li heqîqetên civakî tîne ziman. Her wiha min hewl da nîşan bidim ku min şopgeriya îdeolojîk û zanistî ya heqîqetê çawa kiriye. Min ev ravekirin hemû li dijî kê kirin? Li dijî kesên mirovatî û nasnameya min înkar kirin, dixwazin tune bikin, danûstendina gunehkarekî bi min re dikin û cezayên giran li min birîn, min ev ravekirin. Wekî din jî li dijî wan kesan ku edaleta sîstemê li ser ferdên xwe pêk tînin û ji vê berpirsyar in, ango li dijî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Yekîtiya Ewropayê, Komara Tirkiyê û hevkarên wê dikim. Min di têkoşîna xwe ya li zindana servekirî de gotin û çalakiyên bi heybet dikirin lê min di warê serwextbûna li heqîqetê de zêde firsend nedidît. Şert û mercên zindana li derve girtî ji bo kesên pirsgirêkên wan mezin mamosteyekî xurt in. Lewma zindanên li derve girtî ji qadên têkoşînê yên gotin û çalakiyê wêdetir ji bo kesên pirsgirêkên wan ên mezin heyî ew cih in ku serwextbûna li heqîqetê û têkoşîna wê bi xurtî û serketî lê tê kirin. Zindan ji bo ew kesên ku dozên wan ên mezin hene qadek e ku lê her roj ji bo keşfa heqîqetê têdikoşe û bi vê re heqîqetê bi dest dixe, xwe digihîne wê. Eger kêliyên zemên bi destketiyên heqîqetê tijî derbas bin, hêja ye ku mirov xwe li jiyana di zindanê de ragire. Sîstema hêza hegemonîk a modernîteya kapîtalîst a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û Yekîtiya Ewropayê pêşengiya wê dikin, ez anîm Îmraliyê. Ya ji vê jî girîngtir ew e, dema ev kir bi hêzên rewa û riyên hiqûqî nekir, bi riyên nehiqûqî û nerewa kir. Bi rêxistina eskerî ya hevpar a sîstemê, bi rêxistina neqanûnî û nenîzamî ya NATO'yê bi Gladyoyê kir. Bi operasyoneke mezin a rêxistina Gladyoyê ez anîm Îmraliyê. Bi awayê xuya dikir hêzên Komara Tirkiyê ez bi operasyoneke serketî bêtesîr kiribûm, anîbûm giravê. Dîmenê dixwestin nîşanî dinyayê bidim bi vî awayî pîlan kiribûn. Roja anîna min pazdeh sibatê bû. Ev roj, roja pazdeh sibata 1925 an e ku di wê rojê de komploya li dijî Şêx Seîd hat destpêkirin. Piştî dadgeheke giravê ya şanoyî di 29 Hezîrana 1999 an de biryara darvekirinê hat dayîn. Di vê rojê de jî ango di 29 Hezîranê de Şêx Seîd û komek hevalên wî hatibûn darvekirin. Eşkere bû ku 75 sal bûn li gorî sala 1999 an, operasyonên mezin ên înkar û tinekirinê li ser Kurdan bê navber dihatin meşandin. Bi Yekîtiya Ewropayê û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê re di çarçoveya çavtirsandinê de li ser cezayê darvekirinê li hev kiribûn. Lê polîtîka hevpar a esas li ser li hev kiribûn wê bi riya Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê ev cezayê darvekirinê pêk neanîna û di şexsê min de wê bi armanca tasfiyekirina tevgera şorişgerî ya li derveyî kontrola wan Tevgera Azadiyê ya Kurdistanê û PKK'ê bikar bianîna. Ev bi awayekî pir bi dizî dikirin. Ji ber ku li hev kiribûn ku qaşo di têkoşîna li dijî terorê de riyên rewa binpê bikin. Dixwestin Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê weke saziyeke formalîte bi kar bînin. Û bi vê pêkan bû ku ez jî parêznameyeke mezin pêşkêş bikim. Min hewl da vê bikim. Bi vê armancê min li pey hev parêzname nivîsîn. Bi vê parêznameya li ber destên we min xwest diyar bikim ku heqîqetên bi pey wan ketibûm ez para bêhtir gihîştim wan. Her çi qasî bi xetên sereke be jî ez yeqîn dikim ku min heqîqetên di derbarê mirovatiyê gelê me û tekoşîna me ya pêşeng de pêşkêş kirine. Ji van parêznameyan hêviya min a hiqûqî tune ye û napêm. Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê di destpêkê de komplo veşart û bi vê nîşan da ku li gorî fermanên sîstemê tevdigere. Hê bi biryara wan a pêşî diyar bûbû ku bi pîvanên hiqûqa burjuwayê be jî edaletê tecelî neke dadê pêk neyê. Lê encamên siyasî yên vê parêznameyê gelekî girîng bûn. Di derbarê vê qadê de ne ku bi tenê li bendê mam. Min hewl da hêza xwe ya mezin a gotin û çalakiyê bi awayekî pir bi sînor û bi rêyên guman jê bê kirin biceribînim. Bi vî awayî li ser rêya heqîqet û siyasetê min bi pratîka zindanê ya 12 salên bihurî azadiya zihn û îradeyê bi ser xist. Ji bo têkoşîna azadiyê û hebûna gelê min û ji bo min a girîng ev bû. Li gorî vê qonaxa em gihîştinê mirov dikare bibêje pîlanên gelekî berfireh ên komplogeran serketî nînin. Belkî jî cara pêşî ye ku di derbarê pirsa Kurd û Kurdan de xwe naçar dibînin ku ji polîtîkayên înkar û tinekirinê yên 85 salan dimeşînin vegerin. Ev pêşketin û rewşeke girîng e. Pêvajoya Îmraliyê ji bo ku îradeya dewletê bi vî awayî ji polîtîkayên berê vegere bi roleke girîng rabû. Prensê Awusturyayê ji aliyê miliyetgirekî Sirp ve hat kuştin û Şerê Cîhanê yê Yekemîn dest pê kir. Ez zêde mezin nakim lê ji naverok û armancên li vê bûyerê barkiribûn zêdetir naverok û rolek li komploya li dijî min barkiribûn. Bi komployê ve girêdayî Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û hevgirtiyên wê Rojhilata Navîn dagir kirin û mirov vê dagirkeriyê weke Şerê Cîhanê yê Sêyemîn bi nav bike, bawer dikim wê di destnîşankirina rewşê de zêdegavî nebe. Lê eger mirov di çarçoveya bûyer û encamên rê li ber wan vekirî de li rewşê binêre, mirovê bi hêsanî karibe vê qonaxê weke bûyer û encamên wê bi Şerê Cîhanê yê Sêyemîn bi nav bike. Eger mirov tevgera li dijî min di vê çarçoveyê de binirxîne, mirovê karibe maneya rastî bidiyê. Li beramberî Şerê Cîhanê yê Yekemîn ê Sirbistanê, Şerê Cîhanê yê Sêyemîn ê Kurdistanê tê. Kurdistan ji aliyê jeopolîtîk û jeostratejîk ve li Rojhilata Navîn di warê destpêkirin, pêşdebirin û encamgirtina Şerê Cîhanê yê Sêyemîn de bi rola qadeke navendî radibe. Napolyon di sala 1798 an de ji bo dagirkeriya bi rêya Misirê di asta stratejîk de îşaret bi girîngiya Kurdistan û Ermenistanê kiriye û ev jî nîşan dide ku ev rastî hatiye fêmkirin. Piştî Napolyon Împaratoriya Ingilistanê xwest herêmê dagir bike û ji bo vê jî gava pêşî salên 1800 î li başûrê Kurdistanê bi rêya Silêmaniyê avêt. Weke encama vê yekê, serîrakirina pêşî ya Kurd a modern li Silêmaniyê ji eşîra Baban bi pêşengiya Ebdurehman Paşa hat destpêkirin. Îngilîz ji bo Rojhilata Navîn dagir bikin û her cure bandorê lê bikin herî zêde haya wan ji girîngiya stratejîk a Kurdistanê hebû. Hem ji bo polîtîkayên xwe yên di derbarê împaratoriyên Osmanî û Îranê de hem jî di derbarê Ermenî û Suryaniyan de texsîr nekirine û rola Kurdan ji bo armancên xwe yên stratejîk bi awayekî dijwar bi kar anîne. Hêzên ji bo armancên xwe bi kar anîne hemû têk çûne. Lê di nava van hêzan de ya herî zêde û bi awayekî dilêşane têk çû Kurd bûn. Piştî Şerê Cîhanê yê Yekemîn, Ingilistanê serê dagirkeriya li Rojhilata Navîn dikişand. Ji aliyê dagirkerî û pêkanîna serdestiyê ve Kurd û Kurdistan dîsa xwedî cihekî stratejîk bûn. Polîtîkaya Ingilistanê ya di salên 1920 de li ser Kurd û Kurdistanê bi vî awayî pêk anî, xwest pê li başûrê Îranê kontrola xwe zêde bike, rêveberiya Ereb a qelp li Iraqê hewceyê xwe bike û bi xwe ve girê bide, ji vê jî girîngtir Komara Tirkiyê ya pêşengiya Mistefa Kemal ê li ber radibû li ser xetekê mînîmalîst bigire. Îngilîzan di vê çarçoveyê de polîtîkayên xwe çêkirin û pêk anîn. Ev polîtîkayên li dijî Kurdan di çarçoveya Komara Tirkiyê de heta roja me ya îro hatin pêkanîn. Piştî salên 1920 an ji bo pêşî li armancên serdestiya ji rêûresmê yên serwerên Tirkan li Rojhilata Navîn bigirin, projeya Komara Mînîmalîst pir bi hosteyî pêk anîn. Ji bo hegemonya Îngilistan, Îsraîl û Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê weke xerca pêşî binesaziya hewce di çarçoveya pêkanîna Komara Tirkiyê de hat danîn. Burjuwaziya bürokratîk a Tirk a Komara Tirkiyê bi burjuwaziya Cihû û Îngilîz re li ser erdên Anatolya û Mezopotamyayê li hev kirin û bi vî awayî Komara Tirkiyê hat avakirin. Di çarçoveya lihevkirinê de her sê hêz jî bi awayekî wehkev tevgeriyan. Eger mirov li vê lihevkirina di bingehê komarê de serwext nebe, mirov nikare bûyerên paşê diqewimîn ji hev derxe. Di sala 1926 an de hiştina Mûsil û Kerkûkê ji Îngilîzan re, di sala 1938 an de girtina Hatayê, darbeya 27 ê Gulana 1960î, hişyarnameya dozê Adara 1971 ê, rejîma darbeya eskerî ya 1980î, di sala 1993 an de kuştina Turgut Uzal, di navbera salên 1997, 1998 an de pêvajoya darbeya postmodern, ji desthilatdariyê anîna xwar a Desteya Wezîran a Bülent Ecevît di sala 2002 de û anîna AKP ya desthilatdariyê di sala 2002 de, mirov di çarçoveya vê koalîsyona sêberî de li wan bifikire, mirovê bêhtir bi awayekî rast li bûyerên girîng ên Komara Tirkiyê serwext bibe. Min ji ber çi ev dîrokçe bi bîr xist? Ji ber ku rola dabûn Komara Tirkiyê êdî dihejiya û min xwest têkiliya vê bi komploya li dijî min re nîşan bidim. Ev komara minîmalîst rola wê, fonksiyona wê û naveroka wê li ser bingehekî hişk ê antî-îslamîk, antî-kurd û antî-komûnîst hatibû programkirin û kê wê bihejanda, wê ji xeta wê derxista, wê weke dijmin bihata qebûlkirin û di tinekirina wî de texsîr nekiribûna. Kî ji vê bernameyê bibihuriya wê bihata pelixandin. Şikandina berxwedana Kurd, tasfiyekirina muxalefetê, ketina NATO'yê, însiyatîfgirtina Gladyoyê bi darbeyan, darvekirinên hatin kirin, reşkujiyên pêk hatin û provakasyonên li dijî tevgerên şorişgerî li gorî vê programê hatine kirin. Em bi pêngava pazê tebaxa 1984 an re bi awayekî eşkeretir bi rastiya vê programê re rûbirû bûn. Di sala 1985 an de ji aliyê Almanyayê ve li dijî PKK kampanya antî-terorîst hat destpêkirin, di serê salên 1990 de Serokê Fermandariya Giştî Doğan Gureş got, Ji bo em PKK û tevgera Kurd bipelixînin Londonê lampeya kesk vêxist. Turgut Uzal niyet kir ku ji nû ve têkiliyên Kurd û Tirkan di nava aştiyê de bi rêk û pêk bike û bi vê re hat tasfiyekirin. Piştî 1993 an seferên tinekirinê yên topyekûn li dijî Kurdan hatin destpêkirin. Bi Başûrê Kurdistanê re operasyonên hevpar hatin meşandin. Necmetîn Erbakan ji Serokwezaretiyê ve hate xistin, hewl dan Huseyîn Quvriqoglû yê dihat payîn bibe Serokê Fermandariya Giştî bi reşkujiyê bikujin û di sala 1998 an de pêvajoya komploya li dijî min bi awayekî praktîkî ket qonaxeke nû. Ev bûyer û pêkanîn hemû di çarçoveya vê programê de bi însiyatîfa Gladyoyê meşiyan û mirov dikare van bûyer û pêkanînên para min û PKK ketî destnîşan bike. Min çawa gava xwe avêt Ewropayê, Îngilistanê ez weke kesê nayê xwestin, persona non grata, îlan kir û dîsa ev di çarçoveya vê programê de dikir. Galterî ku şêwirmendê taybet ê Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê Clinton bû, dabû xuyakirin ku ez bi awayekî taybet bi fermana Serok Clinton hatime girtin, qada hewayî ya Ewropayê li balafira lê siwar bûm hatibû girtin, Îsraîlê ji Moskovê heta bi Kenyayê bi dijwarî ez şopandibûm û li Îmraliyê gelek pêkanînên ez bi wan re rû bi rû bûm hemû di çarçoveya heman programê de hatin bicîhanîn. Dadgeha Mîzansenî ya li Îmraliyê şert û mercên tecrîdê, hewldana çavtirsandinê bi dayîna cezayê darvekirinê, şerên psîkolojîk û bi awayekî rewa qebûlkirina komployê ji aliyê Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê, damezrînerên rastî yên Komara Tirkiyê û ew damezrîner kî ne, her ku çû bi awayekî zelal nîşan dan. Ev rastiyên dîrokî yên min ji rabihuriya nêz mînak nîşan dan, belkî hinan razî neke. Lewma bi armanca yekparetiya parêznameyê hinekî din rohnî û zelal bike, divê ez sedemên rê li ber komployê vekirine, kesên berjewendiyên wan ketine tehlûkeyê û bûyerên rê li ber wan hatine vekirin, kite bi kite bînim ziman da ku bi kêra îspatkirinê bên û mirov karibe ji wan hîn bibe. Derketina holê ya PKK bi projeya Îngilistanê ya 200 salan a li ser Kurdan û Kurdistanê re li hev nedikir. Lihevnekirin bi gelek qadên îdeolojîk, polîtîk û stratejîk re eleqedar bû. Li gorî vê projeyê Îngilistanê bi Kurd û Kurdistanê bilîsta û bi wan hêzên serwer ên cîranên Kurdistanê, Tirk, Ereb û Îran Ecem li gora dilê xwe ji nû ve dîzan bikira. Kurd û Kurdistan ji aliyê van her sê cîranên xwe ve hatibûn bêtesîrkirin. Ev rewşa bêtesîrkirî ya Kurdan û xwezaya wan a asî ji bo meşandina van polîtîka û projeyan di cih de bû û rê didan ku ev polîtîka û proje bêne meşandin. Her wiha li heman cografyayê ji sedsala nozdemîn ve ji bo Ermenî, Suryanî û Cûhûyan projeya damezrandina welatekî serbixwe gav bi gav pêş de dibirin. Ji bo van her sê miletan pêkanîna projeyan ji nêz ve Împaratoriya Îngilistanê eleqedar dikir. Her çiqasî xwestibûn avakirina welatekî bi peymana Sevrê ji bo Kurdan bi proje bikin jî ev xwestekeke ji dil nebû. Bi awayekî ev para hişkirin û bêdengkirinê bû. Bi vî awayî Kurdistan tam kiribûn textekî kişikê û rola layiqî Kurdan jî dîtibûn piyontî bû. Lîstikeke bêrehm lê lîstikeke rastî hatibû danîn. Mistefa Kemal li derve bi Fransiyan û Rûsan, li hundir jî bi Kurdan re ji bo rizgariya neteweyî hevgirtî bû û vê yekê derbeke girîng li projeya Îngilistanê dabû. Lê Îngilistan ji ya xwe nehat xwarê. Bi têkiliyên di sala 1921 ê de bi rêveberiya Mistefa Kemal re danî, di warê ber û rêdana guhertinên têkiliyan de zehmetî nekişand. Wê cihûyên Sabatayî yên di nava tevgera Jon Turkan de bi rola pêşengiyê radibûn û cihûyên Siyonîst ên alîgirê wê di projeya Komara Nû de bikaranîn. Bi vê koalîsyona sêber a em behsa wê dikin komar hat pêkanîn. Ji bingehê hevgirtina şerê rizgariya neteweyî cuda li bin rejîmeke nû hat dîzaynkirin. Bi vî awayî polîtîkaya wê ya hegemonîk a xweserî Rojhilata Navîn bi komara mînîmalîst li ser bingehekî têkûz rûniştibû. Bûyereke ku em jê re şoreşa di şoreşê bêjin bi vî awayî pêk hatibû. Hevkartiya Îngilîz-Cihû ya xwe spart komarê li şûna hewldanên li Kurdistanê welatekî bibînin projeya welatavakirinê li Filistînê cih girt. Di bin destê Bolşevîkan de Ermenîstana biçûk hat avakirin, Ermeniyên li Anatolyayê hatin tasfiyekirin û li Mezopotamyayê jî heman aqûbet bi serê Suryaniyan de hat û van bûyeran kir ku Îngilîz di polîtîka xwe ya Kurd û Kurdistanê de hinek guhertinan bikin. Di berdêla Mûsil û Kerkûkê de, ango di berdêla Kurdistana Iraqa îro de Bakurê Kurdistanê bi temamî ji însafa rejîma Komara Nû re hiştin. Ev bûyer ji bo Kurdan û Kurdistanê bûyereke kujer û stratejîk bû. Rejîmê di berdêla vê de bi tenê Mûsil û Kerkûk nedida, di berdêla parastina wê de heta dawiyê soza dilsoziyê a mayîna di nava yekîtiyê de dida. Ji bo vê jî hewce nake ku mirov diyardeyan ji nû ve yek bi yek rêz bike. Ya girîng ew e encama vê hevgirtinê Kurdistana mirî û polîtîkaya Kurdên divê bêne kuştin bû. Bi ketina NATO'yê re berpirsyariya vê polîtîkayê bi Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê û hevgirtiyên wê yên din re hat parvekirin. Ji xwe hewce nake ku em bibêjin vê hevgirtinê Tirkên ummetgir, tevgerên azadîxwaz û wekhevîxwaz ên kedkarên Tirk kirin hedefa xwe. Eşkere ye ku piştî ev qas antî-dijberiyan zehmet nîne ku mirov rengê rejîmê destnîşan bike. Dema pkk derket holê haya wê ji vê statuyê tune bû. Bi giştî weke komeke biçûk di nava hêzên muxalifên çepgir de heta bi salên 1980 yî bi awayekî taybet bal nekişandibû ser xwe. Texmîn dihat kirin ku hin rêxistinên provokasyonê yên bi ser PDK'ê ve di kontrola Gladyoyê de bi awayekî taybet êrîş dikirin. Heye ku di çarçoveya mîliyetgiriyê de PDK xwe ji Kurdistanê berpirsiyar dît û dixwest tevgerên din bi sînor bike. Bi darbeya eskerî ya dozdê Îlonê di çarçoveya bûyerên hundir de bêyî cudahiya Kurd û Tirk, çepgir rastgir, elewî sunnî bikin, dixwestin hêzên li derveyî kontrolê hemûyan tasfiye bikin. Gladyo NATO di çarçoveya Tirkiyê de jî ji salên 1960 ve kontrola xwe ya zêde dikir, bi darbeya dozê Îlona 1980 derxist asta herî jor. Lewma li pişt pîlana tasfiyeyê hêzên hevgirtinê hemû hebûn. Bi vî awayî rola komarê ya ji dema damezrandinê ve hatibû dayîn, bi hinek guhertinên piçûk bi awayekî esasî dewam dikir. Pêngava Pazê Tebaxa 1984 an di nava hesaban de tune bû. Ez di sala 1979 de daketim qadên Rojhilata Navîn ên dijberên sîstemê û bêguman encamên vê çûna min hingê nedihatin texmînkirin. Xwelhevrakişandina dawî ya hegemonîk a bi Yekîtiya Sovyetê re ji bo bi pêşxistina Tevgera Azadiyê ya Kurdistanê derfet û îmkanên xweş afirandibûn. Ji bo min ne zehmet bû ku ez vê rewşê bi kar bînim. Her çiqasî bi kêmanî û bi derengî be jî dema pêngava Pazê Tebaxê dest pê kir, ez jî di navê de kesî nikarîbû pêşbîniya encamên wê bikira. Ji xwe ev ne pêkan bû, ji ber ku destwerdanên rojane her kêlî rê li ber bûyerên nû vedikirin. Dema pêngavê sala xwe temam kir, berevacî îdiayan NATO'yê cara pêşî xala pêncan bi êrîşa bi destê Elmanyayê bi kar anî. Lê ev kirin ne bi awayekî fermî û rewa, bi gladyoya nefermî û rewa hat kirin. Ji dema damezrandina komarê ve, beriya wê jî heye, Hêzên hegemonîk ên bandora xwe li ser jiyana polîtîk a Tirkiyê kêm nekirin, piştî salên 1950 bi ketina Tirkiyê ya NATOyê re ev bandora xwe bihêztir kirin. Her wiha komara berê bi rola Proto-Îsraîlê rabû, piştî damezrandina fermî ya Îsraîlê li herêmê bû zewaca wê ya bi tenê. Têkiliyê wan ji hevgirtinê jî wêdetir di asta zewaceke nerewa de bûn. Şêweyên hevpartiyê diguherîn lê naveroka wê nediguherî. Polîtîka hêzên hegemonîk piştî salên 1945 an di derbarê Kurdan de wisa bû. Pêşî Kurdistana Iraqê bikirana otonomî û paşê jî weke dewleteke biçûk a netewe ava bikirana. Kurdên li parçeyên din ên Kurdistanê jî ji polîtîkayên înkar û tinekirinê yên hevkarên xwe yên dewletên netewe yên Îran, Ereb û Tirk re hiştibûn. Tevgera Kurd a Iraqê bi awayekî bingehîn ji sedsala nozdemîn ve ji bo rola ji Kurdan re hatibû destnîşankirin bersiv dida û têrê dikir. Bi riya vê tevgerê bendewariyên xwe yên hem ji Îran û Tirkiyê hem jî ji Iraq û Sûriyê karîbûn bidin hiskirin. Lewma heta ji wan dihat ew li ser piyan digirtin. Bi armancên bi heman rengî Îsraîlê jî palpiştiya vê tevgerê dikir. Carinan li gorî berjewendiyên xwe texsîr nedikir pê re xiyanet jî dikir. Ji lewra mirov di vê çarçoveyê de dikare mantiqê sîstemê fêm bike ka çima Kurdên li parçeyên din weke miriyan dibîne. Tevgera Azadiyê ya Kurd ku ji 1984 an ve mezin bû, polîtîkaya 200 salên dawî ya li dijî Kurd têra xwe hejand. Ji wê demê û pê ve şerekî ji aliyê kontrgerîla ve bê meşandin hat destpêkirin. Di vê pêvajoyê de PDK jî bi kêmanî di kontrolê de dihat bikaranîn, carna jî weke hêza kontrgerîla bi xwe tevdigeriya. Saziya jê re JÎTEM dihat gotin di sala 1985 an de hat damezrandin ku di van salan de Gladyo ket nava tevgerê û ev bûyereke xweber nebû. JÎTEM milê Gladyoyê yê şerê qirêj bû. Ev pêkhate gihîşt astek welê ku gef li artêşa Tirk a ji rêûresmê xwarin û ev jî bê Gladyoyê ev qasî mezin nedibû. Tasfiyekirina Tevgera Azadiyê ya Kurd a nû û hêza wê ya pêşeng PKK her ku çû bêhtir ket rojevê. Eger nehata tasfiyekirin pêkan bû ku pîlan, proje û kirinên dewleta netewe yên 200 salên dawî yên sîstema hegemonîk derbên mezin bixwarana, derzên ne cebiriyana tê de vebûna û valatiyên şûna wan nehata tijîkirin çêbûbûna. Sal li pey hev bihurîn û hat fêmkirin ku tevger tasfiye nabe, lewma mekanîzmayên tampon xistin dewreyê. Ango polîtîkayên qamçî û şekir ên ku lîberalîzmê tevahiya dîrokê meşandine xistine dewreyê. Nexasim bi zordestiya li ser PKK ya bi destê Ewropayê re paralel komên alternatîf bêhtir xwedî kirin û hewl dan wan entegreyî sîstemê bikin. Di vê pêvajoyê de tevî komployên li dijî min, tevgerên psîkolojîk ên bi armanca hilhilandinê jî bi giranî xistin rojevê. Di nava PKK'ê de jî hem li zindanan hem jî bi rêya PDK'ê gelek kom û kesên nerazîbûnên xwe bi dengekî bilind û tevgerên xwe yên dejenere zêde dikirin, kengî diketin tengasiyê yekser diçûn cem PDK'ê û dewletê gelek tevgerên bêbextiyê meşandin. Hema bêje serê her salê komployeke mezin a navxweyî diket. Xisûsek divê ez bi girîngî bînim ziman heye ew jî ev e. Ji salên 1990 ve Îngilistanê bi rêya Yekîtî Nîştimanî Kurdistan YNK, Îsraîl û Mossadê jî bi rêya PDK'ê dixwestin em xwe bavêjin wan û penahî wan bibin. Ji ber ku em bi rêzik û pîvan radibûn û têkiliyên bi vî rengî ji aliyê îdeolojîk û polîtîk ve dihatin maneya têkçûnê, min rû neda wan. Nexasim li şerên di Îlon û Cotmeha sala 1992 de û piştî şerên salên 2000î li tevgera teslîmiyetê pêşî nehat girtin, tasfiyekariya topyekûn û hevkartiyê karîbû encam bigirta. Sîstemê deriyekî bi vî awayî hem bi riya PDK'ê hem jî paşê bi riya YNK'ê vekirî hiştibû. Di nava van şert û mercan de em û ez gihîştin Cotmeha 1998 an. Ya ji min li bendê bûn ew bû ez xwe vekişînim çiyê. Lê me texmîn dikir ku li ser vê riyê gelek tedbîr girtine. Her wiha derketina çiyê dihat wê maneyê ku wê her cure rêbazên tinekirinê yên eskerî biceribînin. Sîstemê ev yek erê kiribû. Fermandarê Hêzên Bejahiyê Atîlla Ateş di 18 Îlona 1998 an de li Kirikhanê bi awayekî eşkere gef li Sûrî xwarin û bi ketina dewrê ya lîderê hevkar ê Misirê Husnû Mubarek ev gefxwarina wî gihîşt encamê. Min jî pir dixwest ez ji Sûrî derkevim, lê timî min xwestibû ev yek di nava şert û mercên cuda de pêk bê. Her wiha pozîsyon û rewşa min a li Sûrî ji bo Tevgera Azadiyê ya Kurd timî xwedî roleke ne ji rêzê bû. Lewma ez heta naçar nebûma ne rast bû ku min dev ji vê rolê berdana. Ji ber ku çîrok û serhatiya min a derketina ji Sûrî û encamên wê têne zanîn ez ê dubare nekim. Piştî ku ez kirim bin çavan tiştên dipan bi kurtî ev bûn. A. Tevgera Kurd a Iraqê wê qadên xwe yên bandorê yên tengbûyî hem di warê lîdertî hem di warê tevgerê de ji nû ve bihêz bikira û li tevahiya Kurdistanê belav bikira. B. Li şûna pkk û Tevgera Azadiyê ya jê re pêşengî dikir wê hêzên alternatîf bihatana amadekirin û bicihkirin. C. Li komên hevkar û teslîmiyetkar ên nava pkk pêşî bihata vekirin. Bi vî awayî wê pêkan bibûya ku tewazuna sîstemê ya di 30 salên dawî de li Kurdistanê xirabûyî ji nû ve bihata restorekirin. Di vê navberê de di çarçoveya heman mantiqî de Tirkiye kirin namzeta endambûna Yekîtiya Ewropayê. Tevahiya van hewldanên ku sîstemê ji aliyê Kurdistanê û bi PKK'ê ve girêdayî dimeşan, her yek ji wan parçeyekî projeya Rojhilata Navîn a mezin a Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê bû. Min pêkanînên deh salên dawî yên projeyê weke qonaxa herî girîng a Şerê Cîhanê yê Sêyemîn terîf kiribû. Ji bo serketina vê projeyê bere pêşî diviyabû ez bihatama tesfiyekirin. Di vê çarçoveyê de hewldana pêşî Clinton bi xwe kiribû. Ji sala 1992 duyan ve Clinton du caran ji bo vê hewldanê hatibû serdana Sûriyê. Di wê demê de Clinton ji çar saetan zêdetir hevdîtinên dûr û dirêj, hevdîtinên bi vî rengî kêm caran têne kirin, di derbarê min û PKK'ê de kirin. Gelek tevgerên dîplomatîk ên bi heman rengî hebûn. Bi kêmanî bi qasî Saddam Huseyîn tasfiyekirina min an jî bêbandorkirina min di rojevê de bû û ev hêmanên ez pêşkêş dikim hemû têra xwe vê yekê îspat dikin. Di çarçoveya projeya Rojhilata Navîn a Mezin de dewletoka netewe ya Kurd a li Kurdistana Iraqê hat avakirin, encameke xwezayî ya van bûyer û hesabên hegemonîk ên 200 salên dawiyê yên li herêmê ye. Bendewariya sîstemê ji vê ew e, weke ku çawa di demên bihurî de kiriye, bi vê amûra nû dixwaze hem Kurdan hem jî hêzên cîran kontrol bike û kengî hewce kir bi awayekî eşkere mudaxele bike. Ji ber ku armancên wan bi vî rengî ne, ev nayê wê maneyê pêkhate û dewleta netewe ya li Kurdistana Iraqê bi temamî bêqîmet û neyênî ye. Bi neteweya demokratîk a li Kurdistanê bê avakirin û KCK'ya jê re pêşengiyê bike, bi helwesta xwe ya lihevkirinê li Kurdistanê û dewletên netewe yên cîran ên Rojhilata Navîn hemûyan bivê nevê wê rê li ber bûyerên erênî û girîng veke. Polîtîkayên înkar û tinekirinê yên ji rêûresmê ji niha ve bêkêr bûne. Li Îmraliyê 12 salên min qediyan û ez dixwazim di salvegera dozdemîna pêvajoya jiyana Îmraliyê de bûyerên derketine holê li gorî hêzên pêwendîdar binirxînim. Di vê çarçoveyê de bi kurtî ez dikarim wisa bibêjim. A. Ji aliyê hevgirtina Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Îngilistan û Îsraîlê ve ku li serê hegemonya kapîtalîst in, di çarçoveya bûyerên sêbera Sûrî, Îran, PKK'ê de bereyê PKK'ê hatiye bêtesîrkirin. Lê mirov nikare bibêje bûyerek bi vî rengî wê bi kêra sîstemê bê. Ji ber ku bi awayekî taktîkî be jî li şûna PKK'ê Tirkiye hatiye danîn. Di çarçoveya dijberiya Kurd de be jî piştgirtina hev a Tirkiye, Sûrî, Îranê ji bo sîstema hegemonîk gelekî nexweş e, heta mirov dikare bibêje ji rewşa PKK'ê zêdetir ji sîstemê re li ber encamên bitehlûke ye. Nexasim ji aliyê Îsraîlê ve rewşeke ti carî neyê qebûlkirin îfade dike. Tirkiye ji bo qerta di destê xwe de xurt bike di nava vê piştgiriyê de cih girtiye. Tişta Tirkiye ji bloka Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Îngilîstan, Îsraîlê dipê ew e, kontrola Kurdên Iraqê ji wê re bihêle, misoger bike ku wê bi pey serweriyeke xweserî yan jî serxwebûnê nekevin, dixwaze para wê ji rant û kurtêlên Rojhilata Navîn bê zêdekirin û Îranê bixe rewşa Iraqê. Eger mirov di çarçoveya polîtîkayên 200 salên dawiyê yên sîstema hegemonîk de li van bendewariyan binêre, tiştên Tirkiye dipê realîst nînin. Tirkiye wê yan guh bide sîstemê yan jî wê xwe ragire û qebûl bike ku polîtîkayên li ser Iraq û Îranê têne meşandin wê li ser wê jî bêne pêkanîn. Guhdana wê ya sîstemê jî tê wê maneyê ku divê bi Kurdan re li hev bike, mesafeyekê deyne navbera têkiliyên xwe yên bi Sûrî û Îranê re jî. Na eger ji sîstemê qut bibe û di rojgarên cuda de ji xwe re li cih bigere yan jî cih çêke, 100% divê operasyonek mîna ya li dijî Iraqê li dijî xwe jî li ber çavan bigire. Di rewşeke bi vî rengî de sîstem wê bi hêza xwe hemûyî destekê bide tevgera dewleta netewe ya Kurd. û wê kakilê dewleta netewe ya li Iraqê berfireh bike. Û eger li herêmê Îsraîl rêveberiya Kurd a Iraqê KCK bibin bereyek, hingê mirov dikare li bendê be ku ev yek Rojhilata Navîn ber bi veguherînên mezin ve dahf bide. Tirkiye niha halî hazir li Arafê ye. Tercîheke zelal û vebirî nake, polîtîkayeke bi tewazun a klasîk ji bo her du aliyan dimeşîne. Sîstema hegemonîk nikare li Rojhilata Navîn paşve gavê bavêje. Eger bavêje, ji tasfiyeya Îsraîlê bigirin heta ji holê rabûna gelek dewletên ereb ên mezin û biçûk bivê nevê bûyerên dinyayê ji binî ve bihejînin wê biqewimin. Dema em dibêjin şerê cîhanê yê sêyemîn em van bûyerên muhtemel jî li ber çavan digirin. Sîlehên nukleer jî di navê de, sîlehên herî giran jî wê bêne bikaranîn. Bi her halî encamê ji rewşa Ewropa ya piştî şerê cîhanê yê duyemîn cudatir nebe, heta wê girantir be. Em dema bi bûyerên deh salên dawî re bidin ber hev, wê malkambaxî û malwêraniya bûyerên muhtemel bêhtir bê fêmkirin. Eger sîstema hegemonîk li herêmê bimîne wê qîma xwe bi rewşa heyî neyne. Weke her sîstema hegemonîk wê bixwaze serketî bibe. Ev jî wê bike ku Îran ji bandora xwe ya di çarçoveya şîatiyê de dakeve û car din li rewşa xwe ya sernerm a dema şahtiyê vegere. Rejîma Îranê vê rewşa muhtemel a em behsa wê dikin qebûl bike, hingê mirina wê û ev ê yek tişt be. Bi tevahî nîşane didin xuyakirin ku wê hewldanên ji bo bandordanîna li ser herêmê zêde bibin. Qonaxeke nû ya şerê cîhanê yê sêyemîn li derveyî îhtimalê nîne. Ev rewşa niha ya tewazunê ya bêbiryar nikare demeke dirêj dewam bike. Di her sê rewşan de jî weke cografya Kurdistan û ji aliyê hevgirtinê ve rewşa Kurdan stratejîk e. Xwedî rewşeke welê ye li kîjan aliyê tewazunê cih bigire wê karibe encamê li gorî wî alî kêrhatî bike yan jî bêkêr bike. Kurd û Kurdistan her tim di dîrokê de rola wan textê kişikê û piyon bû. Ji niha û pê ve dikarin ji vê rolê derkevin û bi rola kirdar rabin. Di vê de jî siyaseta bişopînin, hevgirtinên wan ên hundir û derve wê diyarker bin. Ezmûna min a jiyanê li Îmraliyê ji bo bûyer ber bi vî alî ve biberidin para xwe nekême. Ev yek ji bo hêzên komploger ên sîstemê û Tirkiyê 100% neyînî bûye û ji bo hêzên lihevkirinê jî firsendeke girîng pêşkêş kiriye. B. Piştgiriya Tirkiye, Îran, Sûriye her çiqasî bi awayekî antî-Kurd pêk bê jî encamên wê wê girîng bin. Ev piştgirî yekser bi anîna min a Îmraliyê ve girêdayî pêk hat. Bê sedem nayê îdiakirin ku Tirkiye derketiye derveyî mîhwerê. Eger wê di nava sîstema hegemonîk a rojavayî de bimîne, demeke dirêj nikare vê rewşa xwe dewam bike. Tişta Tirkiye ji piştgiriya sêberî dipê ew e, di berdêla hinek paşvegavavêtinan de wê piştgiriyê bi sîstemê ve entegre bike û ev rewş jî wê aqûbeta Îsraîlê li tehlûkeyan veke. Ne pêkan e ku tevgera Siyonîst vê rewşê qebûl bike. Bereva jî Îsraîl weke hevgirtiyê herî girîng ê sîstemê li herêmê û weke kakilê wê yê hegemonîk divê bandora xwe her tim zêde bike. 100% divê bandora Îran, Tirkiye û Sûriye ya zêde dibe rawestîne û kêm bike. Di navbera Tirkiye, Îran, Sûriye û Îsraîlê de bi awayekî xwelihevrakişandineke hegemonîk heye ku nav lê nehatiye kirin. Pozisyona Îran û Sûrî ya antî-Îsraîl têra xwe diyar e. Her çiqasî bi armancên cuda be jî Tirkiye bikeve vê pozisyonê her çiqasî nexwaze jî wê şerê hegemonîk ê li herêmê sor û geş bike. Îhtimaleke xurt e ku bereva jî bendewariyên xwe bi encaman re rû bi rû bibe. Ev rewş ê li ser polîtîka hundir bandorê bike û her biçe tesîra wê zêde bibe. Heye ku hêzên rê li ber AKP'ê vekirin hevgirtina wan ji hev belav bibe û li şûna wan koalîsyoneke nû ya hêzên hundir pêk bê. Ji vî alî ve bûyerên di nava CHP'ê de balê dikişînin. Ji aliyê pirsgirêka Kurd ve ku Tirkiye dehf dayê vê rewşa binakok, dewleta Tirk li serê du riyan e. Tirkiye yan wê razî bibe pirsgirêka xwe ya Kurd bi awayekî aştiyane, hevgirtî û bi riya demokratîk a bi kêmanî li xweseriya demokratîk vekirî çareser bike, bi awayekî ev rewş tê wê maneyê di şertên cuda de bi bername û durustî ji nû ve li hevgirtina rizgariya neteweyî vedigere. Komara bi komployan ji rê hatî derxistin ji nû ve wê li rejîmeke demokrasî û netewebûna demokratîk vegere. Yan jî wê bêhtir bi Îran û Sûriyê ve bê girêdan û li dijî Kurdan şerekî girantir bike. Sûrî û Îran ê ji aliyê xwe ve li dijî Kurdan şer gur nekin. Polîtîkayên xwe yên ji rêûresmê bêhtir bi lihevkirinê bimeşînin û giraniya şer wê bixin ser milê Tirkiyê. Eger Tirkiye weke ku heta niha kiriye bêhtir giraniya xwe bide şerê li Kurdistanê û zêdetir şer gur bike, wê ti cudahiya wê ji Efxanistan û Iraqê nemîne, belkî ji wan xirabtir jî bibe. Tişta ku Tirkiye bi sîlehê bike ji zû ve kiriye. Ji niha û pê ve bi tenê diyaloga polîtîk û demokratîk dikare bi kêra wê bê. Lê eger rêwresma gelekî bi kok a komploger û darbekar destûra vê yekê bide. C. Birina min a Îmraliyê bûyerek e ku yekser berpirsyariya Yekîtiya Ewropayê tê de heye. Dema ez birim Îmraliyê û xistim girtîgeha wê ya taybet, kesa pêşî ez pêşwazî kirim rayedara Konseya Yekîtiya Ewropayê bû û ev jî vê rastiyê îfade dike. Li ser min bi Tirkiye re li hev kiribûn. Di berdêla namzetiya endametiya Yekîtiya Ewropayê de û di serî de rakirina cezayê darvekirinê li ser guhertina gelek xanên qanûnê li hev kiribûn. Ji aliyê mafê mirovan û demokratîkbûyînê vê lihevkirinê kêm be jî rê li ber hinek bûyeran vekir. Tirkiye piştî ku radestkirina min bi hegemonya Rojava da erêkirin bi wan re li hev kir. Lewma ez dema dibêjim yekser ez birim Îmranliyê mabesta min ev lihevkirina wan e. Yekîtiya Ewropayê her wiha di berdêla vê lihevkirinê de qebûl kir ku pkk weke terorîst îlan bike û ev bi awayekî pratîk bi cî hanî. Valatiya derket holê jî bi kes û komên alternatîf ên demeke dirêj xwedî dikir an jî dixwest bi kar bîne wê tijî bikirana. Di vê mijarê de bi Tirkiyê re nexasim bi riya Swêdê xebatên piralî meşandibûn. Tevgera Kurd wê ji karektera wê ya şorişgerî, demokratîk û azadîxwaz bihata şuştin, bi awayekî yekalî wê ew bidewsanda nava çarçoveya pêşdebirina mafê mirovan û demokratîkbûyînê. Ji bûyerên paşê qewimîn me fêm kir ku di vî warî de gelek amadekarî hatine kirin. Heye ku di vê mijarê de ezmûnên lîberalîzma Îngilîz û pêşniyarên wê li ber çavan hatibin girtin. Dîsa em ji bûyeran fêm dikin ku bi AKP'ê re di vê mijarê de gav avêtine hevgirtineke ku em bi naveroka wê zêde nizanin. Tirkiye di çarçoveya têkiliyên Yekîtiya Ewropayê de bi armancên taktîkî nêzî mafên mirovan û demokratîkbûyînê dibû. Di nava xwe de reform nedikir. Li ser reformê 100% pêdiviya wê pê hebû bazar dikir. Ji bo vê jî hêzên komploger û darbekar weke çoyekî dema hewce bikin wê bêne bikaranîn dihesiban. Tevî ku eşkere bû ez bi komployê hatime bêtesîrkirin, Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê di vî warî de biryareke rast neda û ev jî hêman an jî xaleke din a girîng a lihevkirinê bû. Ingilistanê di vê mijarê de jî pêşengî dikir. Dadgerê Îngilîz ê li Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê ji bo biryar rast neyê dayîn ango ji bo îspat bike ku biryar li gorî hiqûqa navneteweyî ye pir li ber xwe dabû, ji ya xwe nehatibû xwarê û ya xwe dabû qebûlkirin. Yekîtiya Ewropayê ji bo bêhtir Tirkiye bi xwe ve girê bide û hewcedar bike, ez, pkk û Tevgera Azadiyê ya Kurd pir xirab bi kar anî. Tirkiye jî ji bo ku bi Yekîtiya Ewropayê re li hev bike, ez, pkk û Tevgera Azadiyê ya Kurd bi heman awayî pir xirab bi kar anî. Polîtîkayên Kurd ên ji rêûresmê bi awayekî mîna wan xwest li ser tasfiyekirina min û PKK'ê pêk bînin. Hukmekî hiqûqa xwe ya bûrjwayê ku bi kêra min bê bi duristî pêk nanîn. Di Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê di vî warî de hê jî gelek îtirazên hatine kirin dewam dikin. Tirkiye xisûsên hiqûqa xwe yên di derbarê min de bi awayekî eşkere binpê kirine, helwesta ku Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê wê li hemberî van rewşan nîşan bide bi meraq tê payîn. Di lihevkirina Ewropa û Tirkiyê de mijarên din jî hene. Ji bo ku di mijara min pkk û Kurdan de serbest tev bigere, Tirkiye di berdêla vê serbestiyê de di pirsgirêkên Ermenistan, Qibris û Yunanistanê de paşve gav avêt. Tirkiye di çareserkirina van pirsgirêkan de sozên cidî dan. Polîtîkayên ji rêûresmê yên Osmaniyan şopandin. Di berdêla vê de jî ji aliyên pêwendîdar xwest zexta xwe ya li ser PKK'ê zêde bikin, xebata wê ya serbest asteng bikin û bikin ku derdorên kêm be jî destekê dinê ji vê bigerin. Di vê mijarê de 12 sal in ku polîtîkayên sergerandinê hatin meşandin. Tirkiye bi vî awayî yeqîn kir ku ez ê bi temamî hilweşim, PKK ji hev belav be û hêviyên Kurdan jî ji wê nemînin. De. Polîtîkayên Îmraliyê yên ku Tirkiye bi tena serê xwe pêk tîne hene. Divê mirov ji wan polîtîkayan re bibêje polîtîkayên millî yên Îmraliyê. Tirkiye anîna min a Îmraliyê weke serketina Sakarya ya duyemîn hesibandibû. Nexasim beşê darbekar û komploger tasfiyeya min û PKK'ê weke duyemîn herba Yunan a li Rojhilat mîtolojîk kiribû. Xisletên Kurdan a gelekî vebirî û diyarker di dîroka Tirkan a hezar salî de cihê xwe hene ji bîr kirin û ew xistin rewşa dijminên ji Yunan û Ermeniyan bi talûketir. Ma nedifikirîn ku şerê çaryek sedsalî dimeşînin li ber serketinê ye. Lewma anîna min a giravê bi hewayeke serketina milî pîroz kirin. Min dema pê li erda giravê kir ji kesên îfadeya min stendî re got, We ez zevt nekirim. Hêza we jî têra vê nake. Ez bi komployekê radestî we kirim û di demeke dirêj de wê ev yek bi kêra we jî neyê. Kesên îfadeya min distendin xwînsar bûn û rasyonel nêzîk dibûn. Lê pêla şovenîst a di 30 salên dawî de hatibû afirandin her kes ji helwesteke rasyonel dûr dikir. Ji bo rewşê bikin firsendeke aştiyê ez gelekî bi nermî nêzî wan bûm. Ez yeqîn dikim ku di encama gelek civînan de xwe bi xwe bawer kirin ku ez êdî sist dibim, kevirê xwe datînim, teslîm dibim, PKK jî di rewşeke bi heman rengî de ye, bi îhtimaleke xurt wê ji ber xwe ji hev belav bibe û bi vî awayî serîrakirina 29emîn jî bi dawî dibe, têk diçe. Her wiha ji ber helwesta neyînî ya MHP ku di nava koalîsyonê de cih digirt, rewş ber bi çareseriya aştiyane û demokratîk ve nemeşiya û neçû. Firsenda vê jî nehat dayîn. Ev yek ji aliyê sêbera Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Îngilîstan, Îsraîlê ve jî nedihat xwestin. Berê jî gelek helwestên wan ên bi vî rengî yên ku pêşiyê li meseleyê bigirin hebûn. Polîtîkayên kîvroşk baz de tajî bigire ku li ser Tirkiyê ferz dikirin bi awayekî serketî dewam dikirin. Berpirsên polîtîkayên milî yên Îmraliyê vê carê xwe bi xwe bawer kiribûn ku di şexsê min de halê kîvroşkê nîne bireve û hêviya dikirin ku em ê xwe ber ji hev de bikevin. Ez yeqîn dikim eger ji Serokwezîr Bülent Ecevît re bihata hiştin wê li pêşiya çareseriyeke aştiyane nebûya asteng. Lê ev firsend ji bo wî nehat dayîn. Ji ber ku piştre pîlanê dagirkirina Iraqê dihat. Ji bo hêzên ku Bülent Ecevît xistin û AKP amade kirin, çareseriyên aştiyane û demokratîk xeyaleke xam bû. Nexasim di demekê de ku mijareke mîna dagirkirina Iraqê di rojevê de bû, diviya di tevahiya vê pêvajoyê de û piştî wê ez girtî bimama. Ez yeqîn dikim ku hêzên Kurd ên Iraqê jî xwedî bendewariyek bi heman rengî bûn. Qûşxane gindirî bû, qapaxa xwe dîtibû. Di dema hikûmetên AKP'ê de pêvajoya Îmraliyê gelekî xirab hat bikaranîn. Ji bo ku Kurdan di kontrolê de bigire, nexasim beşekî artêşê razî bû ku AKP'ya xwedî meyla Îslamî li hikûmetê bimîne. Lewma mehkûmiyeta min û tasfiyeya PKK ji bo AKP jî sedema hebûn û manê bû. Ji ber vê her tişt kirin qurbanê hesabên rojane. Ji bo çareseriya aştiyane û demokratîk tik gav nehatin avêtin. Sebir û xwe ragirtina me xirab hat bikaranîn. Tasfiyekariya 2002 2004an hêvî da wan û bi vî awayî bi roleke neyînî rabû. AKP Îslamiyet xist xizmeta milliyetgiriya Tirk û di vê de guh neda ti pîvana dînî û exlaqî, pêdiviyên wijdanî û baweriyê bi cih neanîn. Lewma bi hezaran ciwan mirin. Ji aliyê maddî û manevî ve gelek zirar û ziyan li dewletê bû. Aliyê bi tenê yê erênî ew bû, bi anîna min a Îmraliyê beşê komploger darbekar ê ji dema damezrandina komarê ve di nava dewletê de cih girtibû, bi dijberên xwe re rabûn hev û di vê de cara pêşî komploger darbekar têk çûn. Belkî di 85 salên dawî de bûyera herî girîng ev bû. Cara pêşî bû ku hêvî çêdibûn wê ber bi aştî û demokrasiyê ve gav bêne avêtin. Di vê de sebra min û parêznameyên min ên ji bo aştî û demokrasiyê bi roleke mezin rabûn. Cihê Kurdan di dîroka Tirkan de hêdî hêdî dihat fêhmkirin. Her wiha tevî hemû hewldanên tasfiyeyê hatibû fêhmkirin ku PKK û Tevgera Azadiyê ya Kurd li ser bingehekî têkûz û qehîm e. Ev fêhmkirin û têgihiştin nû nebûn, mijarek bûn hê ji dema Turgut Özal ve xwe dan der. Lê cara pêşî bû ku ber bi polîtîkayê ve diçûn. Ji bo ji nû ve sererastkirina têkiliyên Kurd û Tirkan fikrên min ê gelekî kevin hebûn. Min cara pêşî behsa jiyana bi hev re nedikir. Lê rastiyek bû min bi sebir û parêznameyên xwe hêmanên mirov ji wan piştrast û têkûz bi pêvajoya Îmraliyê re pêşkêş kirin. Di van salên dawiyê de diyalogên min bi hin rayedarên dewletê re ji bo dijberên darbe û komplogeran bûyer bêhtir erênî kirin. Di vê qonaxê de ku em gihiştinê, hikûmeta AKP li dijî her du meylên di nava dewletê de polîtîkaya tewazunê dimeşîne û bi vî awayî hewl dide xwe bi hêz û xurt bike. AKP heta demên dawiyê jî bi awayekî ji dil alîgirê çareseriyeke aştiyane û demokratîk nebû. Nexasim di pêvajoya dadgehkirina Ergenekonê de vê helwesta wê eşkere xwe da der. Akp hê jî xwe dispêre polîtîkaya tewazunê û nexasim bi dengê Kurdan pişta xwe germ dike û bi vî awayî ji xwe piştrast e û lewma ji ya xwe nayê xwarê. Lê eger ew nêzîkatiya manedar a Kurdan ji bo aştî û demokrasiyê nebînin, heye ku ew ê jî bin weke yên din. Lê akp têra xwe xwedî tecrûbe û ezmûn e, lewma wê bi hêsanî ji rand û kurtêlxwiriya çareseriya aştiyane û demokratîk negere û tim û tim tîne ziman ku li gorî wê dem bê ew ê di vê mijarê de texsîr neke însiyatîfê bixe destê xwe. Di mijara pirsa Kurd de rejîma Komarê niha di vê demê de bi temamî li serê du riyan e. Yan wê li ser riya şerê darbekar-komploger dewam bike yan jî wê bikeve ser riya çareseriya aştiyeke bi rûmet û demokrasiyeke manedar. Hem di nava civakê de hem jî di nava dewletê de li ser mijara her du riyan her ku diçe alî bêhtir ji hev cihê dibin. Her çiqasî her ku diçe şansê aştî û demokrasiyê zêde dibe jî meyla darbekar-komploger a binyadek wê ya xurt di dîrokê de heye, bi temamî ji rêbazên şerê taybet û tasfiyekariya topyekûn negeriyaye. Bi qasî li ber hevdana aliyan, serketina têkoşîna Kurdan a ku bi siyaseta aştî û demokrasiyê bimeşînin jî wê her tiştî diyar bike. E. Girtina min a li Îmraliyê li cem piraniya gelê Kurd tam hewayeke şînê ya milî afirandibû. Ji ber ku Kurdan fikar dikirin ku hêviyên azadiyê yên ku wan di dema hemdem de xurt kiribû bi pêvajoya Îmraliyê re tasfiye bibin. Bi temamî berxwedanên hemdem ên Kurd bi heman encamê re rû bi rû bûn. Lewma pazê Sibatê weke roja reş hat bîranîn. Kengî bîranîna pazê Sibata 1925 an jî li vê zêde bû, cidiyeta rewşê bêhtir dihat fêmkirin. Di encama nerazîbûna ji pazê Sibatê de gelek şehadetên hêja çêbûn. Di serî de van şehadetan berxwedanên her sal li dijî vê roja reş îspat dikirin ku wê destûr neyê dayîn ev rabihurî careke din dubare bibe. Her parçeyek bi awayekî cuda ji pêvajoyê bi tesîr bû. Kurdên Tirkiye Kurdistanê bi fikar û nîgeraniyeke mezin pêvajo pêşwazî kiribûn. Hewl didan pêşbîniya encama wê bikin. Min pêşniyar kiribû gerîla xwe vekişînin Başûr û ev bi temamî nehatibû fêhmkirin û pêdiviyên wê tam bi cih nehatibûn anîn. Lê dilsoziya wan a bi pêşniyarê re zehmetiyên li ser vê riyê pê re rû bi rû bûn û şehadetên di vî warî de pêk hatin manedar bûn. Her wiha ji Ewropa û Çiyayê Qendîlê du kom bi peyama aştiyê hatin Tirkiyê û ev gavên hatin avêtin hêja bûn. Vekişîna gerîla ya Başûrê Kurdistanê di nava panîkê de pêk nehat û gelê mayî jî morala wî xira nebû. Wekî din pêvajoya heta bi 2005 an bi zor û zehmetî meşiya. Tasfiyekariya 2002 2004 an ji komploya ji derve li ser tevgerê hat ferzkirin bêhtir derbeke giran li tevgerê da. Xiyanet di nava gel de nebû, di nava PKK'ê de pêk hat. Kesên demeke dirêj li ser pişta egîtên hêja hebûna xwe di nava tevgerê de dewam dikirin, bawer kirin ku tevgerê careke din nikaribe bi ser xwe ve bê û lewma xiyanet li ser vê tevgerê ferz kirin ku di dîrokê de xiyanetek bi vî rengî kêm tê dîtin. Tevî vê xiyanetê û helwestên bêberpirsyarî yên AKP'ê jî xeta pkk û KCK'ê xwe veguherand û demeke nû îlan kir û ev jî bûyereke girîng bû. Ev bûyerek bû dewlet û hikûmeta AKP'ê ne li bendê bûn. Vê rewşê riya diyalogê bi dewletê re vekir. Di vê demê de gavên HADEP û DTP'ê avêtin hêjayî bi bîrxistinê ne. Xwepêşandan û mitîngên domdar ên gelê Kurd gelek bûyer di nava xwe de dihewandin. Di gelek şaredariyan de hilgirtina berpirsyariyê bandora xwe nîşan dida. Van bûyeran hemûyan têrê nekir ku hikûmeta AKP'ê ji bo aştiyeke hevgirtî û çareseriyeke demokratîk gavê bavêje. Polîtîka xwe ya tasfiyekirinê bêhtir bêdeng û kûr dewam kir. Xwe neda ber berpirsyariya siyasî ya gavên dewletê bi riya diyalogê avêtî û guhertinên hiqûqî nekirin. Berevajî hemû qanûnên li dijî Tevgera Azadiya Kurd bêhtir şidandin. Di du salên dawiyê de gotina pêşîlêvekirina demokratîk li zimanê xwe gerandin, cûtin û bi vê jî bi tenê rûyê xwe yê maskeya wî ketî xwarê veşartin. Tevî hewldanên min ên gel û yên pkk KCK yên bi niyeta baş hemûyan û ceribandinên agirbestên yekalî jî negeriya ji berhevkirina kurtêl, rant û hêzê ji bê çareseriyê. Li hemberî vê rewşê Kongreya Civaka Demokratîk KCD ku banê rêxistinên civaka sivîl e dikare aliyê xweseriya demokratîk bihêz bike. Lê belê bi sedema ku akp û partiyên din ên dewleta netewe ji xisletên bingehîn ên modela çareseriya demokratîk dûr bûn, ji aliyê zihnî û pratîk ve jê re amade nebûn û heta rewşa wan a li pêşiya asteng, bi awayekî neyînî bandor li pêvajoya dîrokî kir. Li pêvajoya diyalogê ya bi dewletê re bi awayekî siyasî xwedî derneketin. Bi vê ezmûn û tecrûbeyê eşkere bû hem pêşîlêvekirina demokratîk hem jî pêşîlêvekirina Kurd a parçeyek ji vê ye, eger bi ser neketibe di vê de berpirsê sereke ne dewlet e lê belê olîgarşiya siyasî ye. Pêkhateyên olîgarşîk ên siyasî ku li pey rand û kurtêlên dewletê diçin, sedema bingehîn a xetimînê ne. Ev rewş ê ji nû ve Kurd û Tevgera Azadiyê ya Kurd anî serê du riyan. Bersivên ji bo peyamên hatine şandin bêne dayîn yan wê li gorî çareseriyeke demokratîk, bi kêmanî naverokaya xweseriya demokratîk be, a manedar û aştiyek bi rûmet bin, yan jî gelekî di ser şerê asta wî nizm ê 30 salên dawiyê re wê pêvajoyek şerekî xweparastinê bi awayekî berfireh û bi awayekî yekalî yê rêveberiya KCK'ê ve dest pê bike. Mirov bi tenê ji vê pêvajoyê re bibêje wê bibe demeke nû ya şer, ev ê têrê neke. Bi qasî ku mirov ji nûçeyên di çapemeniyê de fêhm dike, amadekariyên PKK-KCK'ê wê bi Kurdistaneke nû ya xwedispêre otorîteya demokratîk ango bi îlana Rêveberiya Kurdistana Xweser a Demokratîk bi encam bibe. Rêveberiya Kurdistana Xweser a Demokratîk a ku wê li ser alî û şaxên neteweya demokratîk hemûyan were pêkanîn, wê rê li ber rewşeke cuda veke. Du otorîte wê çêbibin, Otorîteya Dewleta Neteweyî ya Tirk û otorîte yan jî Rêveberiya Xweser a Demokratîk a Kurd. Eşkere ye ku wê pêvajoyek gelek tevlîhev derkeve holê. Rêveberiya Xweser a xwe bispêre xweparastinê bi hezaran biryarên yekalî bide û bi ew qasî rêxistinên pêk bîne ji şerê Îsraîl-Filîstînê girantir wê rê li ber encaman veke. Bi tenê bi aştiyeke cidî û bi rûmet, bi qasî wê jî çareseriya xweseriya demokratîk a li ser bingehên qanûnî û destûrî ku wê bi riya hevdîtinên ne yekalî lê bi hevdîtinên dualî yên beramber pêk were, dikare pêşiyê li pêvajoyek bi vî rengî ya muhtemel bigire. Eşkere ye ku hewldanên bi vî rengî yên yekparebûna komarê di demokrasiyê de dibînin nabe ku zêde bêne derengxistin. Rojên pêş yan wê li gorî ruhê dîrokî yên têkiliyên Kurd û Tirk bê reformekirin û bi nêzîkatiyên stratejîk ên ku bersivê bidin û li ser bingehê têkiliyên xwişk û biratî, yekparetî, azadî ûyekîtiya wekheviyê wê çêbin yan jî kengî şansê yekîtiya azad neyê bikaranîn, hingê pêvajoyek her otorîte wê bi biryarên yekalî hewl bide bimeşîne dest pê bike û îhtimaleke xurt e ku ev rewşê her roja derbas bibe rê li ber bêhtir şer û jihevjihêbûnê veke. Kurdên Iraqê yên niha ji serê sedsala nozdemîn ve ku hegemonya Îngilîz li kendavê mezin dibû weke komeke taybet kirin hedef. Bi riya wan xwestin bi awayekî pirşidandî Kurdan û Kurdistanê kontrol bikin. Mîsyonerên Îngilîzan û ajanên wan ji hiyerarşiya jor a eşîr û terîqetan komên elît çêkirin û xwestin wan bixin xizmeta xwe. Heta bi Şerê Cîhanê yê Duyemîn vê rewşê wisa dewam kir. Em ji vê demê re dibêjin milliyetgiriya paşvemayî. Piştî Şerê Cîhanê yê Duyemîn bi destê PDK'ê xwestin heman polîtîkayan dewam bikin. Di vê qonaxê de tişta nû ew bû, bandora Dewletên Yekbûyî yên Emerîka û Îsraîlê her ku diçû zêde dibû. Ji sala 1960 ve bi desteka Dewletên Yekbûyî yên Emerîkayê, Îsraîl û Îranê bi şêwazê serî rakirin û gerîla xwe li otonomiyê rakişandin. Lê konjoktura navdewletî lihevkirina Îran û Iraqê rê li ber tasfiyeya wan vekir. Piştî 1975 an weke du mil û şaxan têkiliyên xwe yên bi hêzên hegemonîk re xurt kirin û ber bi dewleta neteweya federe ve gav avêtin. Armancên sêberiya hegemonya Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Îngilîstan, Îsraîlê hevpar bûn. Xwestin rejîma Ereb a Iraqê tengav bikin û ji bo ku wê li dijî cîranên wê bi kar bînin, xwestin weke qertekê di destê xwe de bigirin. PKK piştî 1985 an ket nava tevgerê û vê yekê ew zivêr û nebiste kir. Li gelemperiya Kurdistanê otorîteya wan bi awayekî cidî tengav bû. Ji ber ku xwe nêzî hevgirtinên modern û organîzasyonên hevpar ên tîpa kongreyan nekirin, ev bi vî rengî bû. Vê kir ku hêz ji hev ve piştrast bin û hevrikiyê bikin. Li şerên ji rêûresmê yên PDK û YNK'ê şerên PKK-PDK û PKK-YNK'ê zêde bûn. Ji salên 1990 ve hêza Çakûç li herêmê bi cih bû û li Tirkiyê têkiliyên xwe bi hêzên Gladyo JÎTEM'ê re xweş kir û bi wan re hewl da PKK'ê tasfiye bike. Heta pêvajoya Îmraliyê gelek operasyonên hevpar kirin. YNK'ê tevî ku xwe li navcîtiya PKK û Komara Tirkiyê rakişand jî ji hewldanên tasfiyekar jî negeriya. PDK'ê bi awayekî çalak di operasyonên eskerî de gelek caran cih girt û hewl da PKK'ê tasfiye bike. Bi pêvajoya Îmraliyê re di dilê xwe de bêhna xwe berdan, bi vê pêvajoyê re biste bûn û rehet bûn. Hinekan ji wan rizgarbûna ji min û PKK'ê bi awayekî weke rizgarbûna ji Saddam fêm kirin. Lê gel ne xwediyê heman baweriyê bû. Gel zanîbû ku pkk nebe kesê qîmet nede lîder û rêxistinên Kurdên Iraqê û wê şansê wan ê siyasetkirinê gelekî kêm be. Gel pêvajoya Îmraliyê bi fikar û metirsiyeke mezin pêşwazî kir. Em baş dizanin ku gelek kom û kesayetên welatparêz xwediyê van fikir û piştgiriyê ne. Piştî salên du hezarî dagirkirina Iraqê bi qasî ku firsendên dîrokî didan ew qasî jî rewşek afirandibû ku li tehlûkeyên nû vekirîbû. Rêveberiya Kurd a herêmî gavek bû ku wê bihata avêtin, lê naveroka wê ya demokratîk cihê guftûgoyê bû. Têkiliyên wê bi Komara Tirkiyê re derbarê gelemperiya Kurdan de bi ti awayî bi pîvan nedibû. Lê her ku çû ji baskê Komara Tirkiyê yê darbekar û komploger qut bûn, bi baskê alîgirê aştî û lihevkirinê re têkiliyên xwe xurt kirin. Statuya Kerkûkê di vî warî de bi tesîr bû. Ji ber ku dîtin bi zorê nikarin pkk KCK'ê li herêmê tesfiye bikin û ev yek wê bi kêra wan jî neyê, heye ku di nava hêzan de platformek nû çêbibe. Ji ber ku rêveberiya Kurd a herêmî astengiyên qanûnî çêdike, xebatên ji bo civaka demokratîk û yekîtiyê zêde derfet û firsenda bi pêşketinê nabînin. Reva gelek kesên ji pratîka PKK'ê ya herêmê berpirsiyar û xiyaneta wan di vê de bi tesîr e. Her wiha bi sedema ku têgihiştinên rastgir ên ji rêderketî li wir ji xwe re cih dibînin, pratîka xeta şorişger derb xwariye. Lê dîsa jî ev herêm li Kurdistanê di warê pratîkbûnê de asta xwe bilind e û lewma xebatên Partiya Çareseriya Demokratîk a Kurdistanê PCDK'ê girîng dibin. Divê li dijî zîhniyeta dewleta netewe bi zîhniyeta neteweya demokratîk rabe, otorîteya xweseriya demokratîk xurt bike û tevlîbûna Kongreya Neteweyî ya Demokratîk yek ji erkên bingehîn e ku li pêşiya wê ye. Bi pêkhateyek ku mirov dikare jê re Platforma Kongreya Neteweyî ya Demokratîk KND bibêje, têkilî dikarin bibin xwediyê statuyekê. Konseya Rêveber a Kongre hilbijêre û Konseya Yekîneyên Xweparastinê ya bi awayekî yekkirina hêzên çekdarî îfade dike, dikarin di çarçoweya giştî ya Kurdan de têkiliyên derve û hundir bixin weznekê û bi rola îfadeyeke hevpar rabin. Bi vî awayî wê hem aştiya navxweyî û qabîliyeta çareseriya demokratîk a nava Kurdan, hem jî di serî de cîranên wan wê bi hêzên derve re karibin têkiliyên dîplomatîk ên yekbûyî deynin. Kurdên Îranê pêvajoya Îmraliyê bi şîneke kûr a milî pêşwazî kirin. Gelek şehîd dan, destek û piştgiriya xwe nîşan dan. Bi pêkanîna PJAK'ê helwesta xwe bi sazî kirin. Bi pêkhateyên mîna pdk û yên weke wê hêviyên xwe yên şikestî bi PJAK'ê ji bo jinûve geşkirin û vejandinê ceribandin. Vê ceribandinê di qada navneteweyî û neteweyî de gelekî deng veda û destek dît. PJAK weke hêzeke bi bandor di bin banê KCK'ê de cihê xwe digire. Li ser xeta xweparastinê bi gelek şehîd û mîlîtanê xwe weke çavkaniya hêviyeke geş hebûna xwe dewam dike. Bi mîrateya gel a erênî ya çandî-dîrokî û li ber rohniya têgîn û teoriyên modern ên demokratîk, saziyên neteweyî yên demokratîk ên bêne pêkanîn wê ji bo Kurdistanê û Kurdên Îranê gavavêtineke şorişgerî îfade bike. Di navbera rêwresma Îranê û modernîteyê de sentezek mînak pêşkêş dike. Yekparetiya Îranê bi modernîteya demokratîk ve girêdayî dike xwedî alternatîf û di vê de bi rola pêşeng radibe. Mîna agirê her tim li baniyên herî jor û quntara çiyayên Zagrosan tevahiya dîroka Îranê veketî ma, pêngava peja KCK'ê jî ji bo tevahiya herêmê û Îranê wê her rohnî û tînê bide. Statu û pozisyona xwe weke yek ji hêzên tekûz ên Kongreya Netewî ya Demokratîk wê dewam bike. Ji ber ku pêvajoya Îmraliyê nehê cotmeha 1998 an piştî derketina min a ji Sûrî pêk hat, Kurdên Sûrî ji ber komployê gelekî xemgîn û bi hêrs bûn. Nerazîbûna wan ji komployê mezin bû, şehîdên nû li şehîdên xwe zêde kirin. Ti carî dilsozî û girêdana xwe ji dest nedan, bêhtir bi hêz û xurt kirin. Min qederê 20 salên xwe li wir derbas kirin û di wê demê de destgîrên min ên herî mezin ji aliyê madî û manewî ve ew bûn. Ji bilî alîkariya wan a madî ya bê hed û hesab, bi hezaran keç û xortên xwe tevlî nava refan kirin û bi vî awayî bi roleke dîrokî rabûn. Ji hezaran zêdetir şehîdên wan çêbûn. Hê jî li gelemperiya Kurdistanê bi hezaran şervan û beşdarên xwe yên siyasî desteka xwe ya çalak dewam dikin. Kurdên Sûrî bi Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê bi rolek mîna PJAK'ê li Îranê û bi rolek mîna PCDK'ê li Iraqê bi awayekî serketî radibin. Bi hezaran şehîdên xwe û bi sedan girtiyên xwe di warê siyaseta demokratîk û helwesta xweparastinê de mînakekî neqane ye. Kurdên Sûrî û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD yek ji hêzên beşdar ên li pêş ê Kongreya Neteweyî ya Demokratîk e. Li giştî Kurdistanê û di nava yekparebûna Kurdan de wê ji niha û pê ve jî vebirî bi awayekî serketî bi rola xwe rabin. Hem di nava gelên Sûrî, Lubnan, Filîstînê de hem jî di nava rêxistin û rêveberiyên dewletê de gelek dostaniyên me çêbûn. Awayê veqetîna me ew jî xemgîn kirin. Veqetîna me li gorî dilê wan jî nebû. Tevî ku kêmasiyên me li hemberî hevdu kirin hebûn jî têkiliyên dîrokî bûn ku bi giranî bi awayekî erênî pêk hatin. Ez hêvîdar im ku siberojê di Platforma Yekîtiya Neteweyên Demokratîk ên Rojhilata Navîn de ji nû ve bi wan re piştgirî û yekparebûn pêk bê.